Merhaba guhterwanên ezîz, ez Serdar Şengül. Ez Ferzan Şêr divê beşê de me behsa çanda rexneyî bikin. Di beşa pêşî de jî ew ê mêvanekî me hebe. Mamoste wextê çand û rexne te dît û peyvên ji ev cuda ne. Çanda rexneyî bi serê xwe têgeheke. Raymond Williams di pirtûka xwe ya anahtar sözcükler de xala rexneyî wextê vedike û li ser hûr dibe gelek rengin rexnê diyar dike. Yek ji wan em bêjin taste yani tame, lezzet em bêjin. Wextê mirov berhemek dixwîne temek jê digre û wextê ez û tu em tên cem hev tu dibê ferzan te çi berhem xwendiyê filan dibêm min ev berhem xwendiye tu jî dibê yani tema wê çawa bû yani jî dibêm Wala xweş bû yanî ziman herêkbar bû filan wekî din tiştek lê zêde nakim ev dibêm yanî gelek xitabê min kiriye û wekî din em bêjin rengek jê jî kûrbûne em bêjin wextê tu dipirsî tu dibê çawa bû dibêm ya filan berhem ne roman bû yani ez jê re darazek tê de heye em bêjin yek taste tame em bêjin bi îngilîzî taste êdin tam be êdinê jî daraz e hüküme tu hükmek li ser diyar dikî tu xwazî tasnîf bikî tu xwazî wî li cîkî bi cî bikî li gor raymiz çend rengên din hene yani em bêjin ji vê tamê ku ez min ji vê berhemê hez kir dest pê dike heya sansûrê diçe yani du tiştên dijî hev tu ez ji te bipirsim yani tu vê meseleya di çarçoveyeke teorîk de û em bêjin li gor tecrübeyên Kurdan jî her wekî din di qada teoriyê de çand û rexne çi dibêjin ji hevdû re du tiştên ji hev cuda ne an na wextê tên cem hev çi diafire yani ji wê çandê rexne çawa dertê ez dixwazim tu parîkî van ji me re zelal bikî. Elbet. Mesela gava di warê teoriyê de edebiyatên milletên li derve Awropa yan ji di nava Awropayî de gelên wekî Îrlandî, Katalan bi edebiyatên xwe di qada edebiyatê de ciyê xwe digirin edebiyata Latin Amerîkayê, edebiyatê Afrikê, belkî edebiyatê Asyayê dûr, edebiyatê Rojhilata Navîn, gava bi berhemên xwe di cîhana edebiyatê de bejn bala xwe ciyê xwe girtine pirsgirêkek derket meydanê. Va berhemên edebî çi qas dişibin hev, çi qas ji hev cuda ne û term û tegihên ku li Awropa hatine afirandin gelo münasibên ku em bi va amûrên teorîk û tegihî va metnan jî analîz bikin. Di vir de di warê rexneyê de qrîzek derket û hem di warê edebiyat teorî edebiyatê de hem jî di rexneyê edebiyatê de qrîzek derket. Bi qasî ez zanim ev di nav Marksîstan jî di nav postkolonyalîstan de jî belkî hem di warî krîtîka feministê jî ji xwe yek ji mijara bernameyê me bû va cihê teorî rexneyî bûye mijarê nikaşê. Ez dixwazim mînaka Barbara Harlow bidim. Di sala 1970 de Barbara Harlow kitêbekî bi navê Resistance dişe. Edebiyata berxwedanê nivîsê di destpêkê de tam van mijara analîz kir. Goh gelo ew psikanalîz bigire heta Marksîzm û binyadgerî û postbinyadgerî û postmodernîzm goh ew term û tegihên ku li Awropa û di serdemekê de ji bo çareserkirina hin problema hatine emilandin bikaranîn çi qas guncavên ki em li tecrübeyên din dinyayên din de em wan bêyî ku em biguherînin bikarbînin. Girîng pir girîng û
ji xwe beriya Harlov jî Harlov di heman kitêb de heman bêşê de referans dide Jose Carlos Moritega û evê edebiyat nas û rexnegirê Perûyê. Mesela ew salên eger di bîra min de şaş nebe salên bîstî û sîyê de li Latin Amerika jiyaye û ev mere li hemberî periyodizasyona dîroka gela periyodizasyona nû pêşniyar kir. Got di sed sala panzdemîn de gawa İspanyol hatin axa me êdî em nikarin dîroka xwe wekî antîkîte, feodalîte û modernîzm tasnîf bikin. Çünkü dîroka me xitimiye. Em nikarin hebûna İspanyola înkar bikin. Em hatin kolonîzekirin. Loma belkî em dikarin dîroka xwe tecrübeya kolonyalîzmê, asîmîlekirina va termûtegehên metropola û piştê jî li dij derketina va tiştan û afirandina edebiyatên xwe û termûtegehên xwe. Bêyî ku referans bide, mesela Fanon jî de ew lanetgirîn ev cîhanê de vê tasnîfkirinê de emlîne. Bêyî ku referans bide Moritega. Ama Harlov jî referans tevî. Yani ev çi ye mesele? Wekî te got rexne û çandê rexneyî, rexne û çandê, dîroka rexneyî û teorî û tecrübeya gelan bi hev re giredayîne. Mesela Moritega û yek ji beş jî ev teoriya xwe ew bû literature on trial. Yani edebiyateke tu darizandin, tê mehkemekirin. Em li ser va çerçeveyên teorîk derdikeve. Belkî tiştê davî Yustanis jî ew kitêba xwe ya modernîteya derengmayînê de di destpêkê de ev jî referans dide gelek lîteratûrî di serî de Harlov mesela behsa dibêje yek ji teorisyenên dike Mollafi Asante. Mollafi Asante dibe di xebatên Freud, Saussure, Dumas û Derrida di xebatên wan de li heqîqat û tecrübeyên gelên din bêdengiyê dijminane hene. Pir enteresan e tabirêkê. Yani bêdengiyekî dijminane hene. Yani em hem teoriyên xwe tecrübeyên gelên Ewropî înşa dikin û dixwazin vê tiştî wekî evrensel bide qebûl kirin. Dibe ew qet nabe dibêje û Yustanis jî di destpêka de di destpêka kitêba xwe de bi min pir feydê vî heye, pir hêja ye ev destpêk. İddiayê wî ev e rexne û çand bi hev re giredayîne. Ê ku gelên ne-Ewropî mecbûrin li gor tecrübeyên xwe pîvanên çerçeveyên teorî û rexneyên xwe biafirînin. Ez bêjim û ez ji te bipirsim mesela di vê çerçeveyê de tu hem mastera xwe de hem jî teza xwe ya doktorê de li ser edebiyata Kurdî xebitî û bir xebatekî hêjayê jî li gor te tu rewşa rexne û çanda rexneyê di nav derdorên edebiyatê Kurda de çawa dibînî Ferzan? Mamoste yani pirseke balkêş e yani ji ber ku mijar çand e yani ne tenê edebiyat e yani ez bêjim parikî dervê yani zanîna min e tevahî ku ez karibim qala çanda Kurdî ya rexneyî bikim. Lê di destpêkê de dixwazim yani ji ber ku te behsa te got gotina xwe ya dawî te got çand û rexne ji hevdû nabe û te behsa em bêjin master doktorê kir dixwazim tecrübeya xwe yani wek bawekî subjektif ya doktorayê bikim parîkî. Yani mesela wextê ew ka min destpêka nivîsandina min bi Kurdî ye yani wextê ez li zanîngehê bim di kovara Ajidayê de min dest bi nivîsandina Kurdî kir. Nasîna min a nivîsandin û edebiyatê bi Kurdî dest pê kir. Tirkiya me ji xwe yani
pêşketiyê ez bêjim. Lê wextê ez min dest bi lîsansa bilind kir, Tirkî jî êdî bawekî mecbûrî bû ew ketê nivîsê. Yani ew têkiliya te û nivîsê bi Kurdî ye û tu ji mecburiyetê bi Tirkî dinivîsî, di wan tecrübeyê de ez pê hesiyam ku wextê şêwirmendê min em bêjin mamoste nivîsa dixwînin filan rexnel te tînin, rexnel Tirkiya te tînin. Di doktorayê de jî ev tişt yek ji xalên serekê ya nîqaşbar ango em bêjin ciyê sererastkirinê be belkî ciyê berxwedanê be her wekî din qadeke nîqaşê bû yanî di asta nivîsandinê de ez dibêm. Mesela em bêjin şêwirmet mesela bawekî mafdar jî belkî lêkerên min wextê di hevokên Tirkî de min hevokên xwe diqedan mesela em bêjin mamoste digotin ewka te üsluba te şêwaza te û em bêjin nivîsandina te polemîkwarî ye. Yani tenê lêker yani tu dibê filan kes filan tişt kir. Mesela tu wekî Kurdekî Tirkî jî binivîsî, tu dibê ev tişt wisa qewimî. Lê mesela akademî ne tenê em bêjin yani Akademiya Tirka ê gerdûnî jî carna belkî gelek caran dibe mesela tu dibê wisa hatiye kirin, wisa lê hatiye fikirîn. Yani pasîvîzasyonek tê de heye. Biya min ev qada rexneyî ji mirov tiştekî wisa dixwaze. Wextê em jî nivîs carna hin em bêjin heval ji bo şêwirê carna ji te re ew dikin, tu jî heman pasîvîzmê, pasîvîzasyonê wekî pêdiviya qadeke rexneyî tu ji wan re destnîşan dikî. Tu jî dibê telvirê bi Kurdî jî tu gihîştî qenaateke giştî ev qenaata giştî bawekî polemîk e û em bêjin ne li gor usul adet û qaydeyên rexneyê ye û akademiyê tu wisa destnîşan dikî. Biya min qada rexneyî jî wekî ku te jî bi referansên Harlov, Marksîzmê û tiştên din diyar kir giştîkariyek wisa dixwaze. Yani wekî ku di Kazanova de komara edebiyatê de çawa ku em bêjin edebiyata gerdûnî edebiyata global yekrengiyê çawa li mirov ferz dike qada rexneyî jî ji vê yekê nebe pare ez bawerim. Ev qad jî dixwaze em hin tiştên xwe ji dest bidin. Em bêjin em Kurd di nîqaşê de hişk bin qada rexneyî ji me nermahiyê dixwaze. Dixwaze em bêtir nerm bibin. û em hişk bin dixwaze bêtir sivik bibe. Tabii ev çanda te û qada rexneyî ew jî di wê biwarê de em bêjin di nav xwe de şerekî dimeşînin de encama wê de tiştek dertê holê. Min parêkî dirêj kir mamoste wekî din ew jî bi min balkêştê mesela kovara çira bi weşangeran re bawekî rapirsînî hevpeyvînek dike. Di wê hevpeyvînê de Firat Cewerî em bêjin behsa serboriya Nûdemê dike. Dibe mesela her ku Nûdem bi rengê xwe Kurdistanî ku ne alîgirê tu partiyê derket holê, Kurdan bêtir ew hembêz kirin. Biya min di naskirina Kurdan û çanda rexneyê de destpêk bi vê polîtîzasyonê hem fraksiyonîst û hem em bêjin helwesta wan ya dijî dagîkeriyê filan bi gelek qadan ve tu jî siyaset bû şerê ewil biya min li vir dest pê dike. Çika siyasî ne li gor mesela kesek rexne girtibe rexneya wî di bin nav û nasnameya wî wê ya siyasî de difetise dibêm çanda me ya rexneyî wekî çand em behs bikin bi vê siyasîbûnê re bi şerê li dijî vê siyasîbûnê re û di heman devê de bi vê helwestê re û wekî girtina pozisyonekî ez bawerim ew meseleya çand û rexneyê bi vê yekê re dest pê dike
و ام vêgerin ser edebiyatê hêdî jî em bêjin dikemile wextê mirov rojnivîska sürgûnekî ya zinarê xemo dixwîne li wir fehm dike ku em bêjin semînera Mehmet Uzun hebe mesela yek radibe li dijî wî gotinên nexweş dibe rexnê bersiv dide tiştên ku wî di berhemên xwe de nivîsandine filan wextê tê 2000 û piştê 2010 heya vê serdemê filan ev tişt parîkî dişkê ji ber ku qada qamiya dijîtal ava dibe bêtir berfireh dibe û her kes li gor me gotiya Raymond Williams behsa têst temê dike her kes li gor tema xwendina xwe devê xwe çavê xwe nivîskaran hildibijêre zêde ev nîqaş dernakevin û di wê serdema Swêdê de em ez bêjim qadeke vekirî ji bo nîqaşê heye lê her ku diçe û jî parîkî tê girtin em bêjin ev jî yek ji handîkapên qada rexneyî ya Kurdî ye nizanim nêrîna te li ser vê yekê çavdêriyên te çi ne? لا rast e te yani te mesela xweş şirovê kir mesela gava min guhtayî te kir ew pêşgotina Terry Eagleton bo kiteba xwe evê Brontë xwişkên Brontë û mîtên hêzî iktidarê mesela Eagleton dibêje 20-25 sal berî 25 sal berî gava min ew xebat kir min wekî Marksîst tenê li ser bi nakokeya yan jî şerê Çînan de tabaqeyên ekonomîk ez sekînim lê min feq nekiriye ev meseleya îrlandî û etnopolitîk çi qas di wan romanan de ciyekî xwedî ciyekî girîng bûye û 25 sal berî gava pêşgotinek dinivîse hem ser vê babetê tiştek dibêje hem jî özrê xwe ji xwendewanan bixwaze. Divê em bipirsin di navê 25 salê de çi guheriye? Yani çima Eagleton 25 sal berê va heqîqetên wa tiştên ku di civakê ku analîz dikin yan jî di romanên ku analîz dikin de hebû çima nedîtibû? Ev çi anî bîra min? Rexne piştî ew xebatên îdeolojîk ji Marx bigire heta îro Althusser, Foucault, piştî jî postkolonyal krîtîk mesela rexne bi tena serê xwe dîskûr e teorî jî wisa ye yani çi divê têde hebin çi divê li derwa bimînin gava ez li te guhtar dikim ew hat bîra min gelo rexnegîr û teorîsyenên Kurda dixwazin naverokê rexne çawa bibe tenê behsa nivîskara bike tenê behsa qabiliyetên wan bike tenê behsa siyaset yan jî îdeolojiyê partî ku piştgirî dide pesnavî dide û tenê rexne bibe cihê pesendayînê be çünkü bi qasî ez dibînim gava berhem helbet heman nivîskar newîsane hem berhem li gor hin xetên îdeolojîk û li gor meşûkirina wan hatin nivîsîn wekî peyvîrek bi qewlê Mamoste Remezan Alan wekî zeruretek dibînin yani em divê em va tişta bikin û gava wekî zeruretek tê nivîsandin divê rexne yan ji rexnegîr jî vê zeruretê muqeddes qebûl bike û li gor wî jî tev bigere yan rexnekirina nivîskara berheman gava atapiraniya dibe rexnegirina îdeolojî partî yan ji dîtina dinyayekê vê nivîskar tê de yê loma tu divê nevê dikeve gunehekî mezin. Rast e mamoste ez gotina te bidomînim mamoste dîsa bi tecrübeya xwe ya di tezê de mamoste wextê min tez nivîsand min bi qasî 105 nivîskar belkî zêdetir ji bîram çûye vêga me bu ara wek rapirsîn anket kir yani di teza xwe de min dixwest ez romanên Kurdî jî bidim berhev hinek berhem hebûn nîqaşbar bûn
Mesela mij nivîskar dipirsî yanî li ser nanivîse filan li gor te roman e, ne roman e, an çîrok e, novela e, tiştekî din e. Yani ev qadekê nîqaşbar e, ciyê wê ne ev derez. Tu li dirêj behsa wê û behsa wan berhemê nîqaşbar bikim. Hinek nivîskar hebûn digot yaw ew ke tu biryar bide. Yani ev jî pozisyona rexnegîr akademisyen di çavê di nezerê nivîskaran de diyar dike çima ez biryar bidim. Yani mesela ez kîme yani tamam ez dikarim fikra xwe bêjim yani li gor zanîna xwe li gor min roman e ne roman e lê ez bêjim ne roman e ew tişt nabe ne roman yani. Ez bêjim romanê jî nabe ne roman. Loma ew Elbet. ev tecrübe jî bi min balkêşat min xwest ez pê gotina te temam bikim. Fermo mamoste dikarí bidomînî. وسا مثلا نها جمع يعني بقاسي ازدان ملبت بريا وانجب اگر ناويك از جبير دكم هبه من عفو بكن Estağfurullah. مثلا ب او آواکرنا بری زن تبو کوارا زن تبو Belê. elbet serdama vî cuda bû têde nivîsên rexnegirî teorîk hebû û piştê jî kovara ve derket li Amedê û li pêjî piştî avakirina va zanîngeh û kurdolojiya êdî kovarên wekî wêjê û rexne zarema ewro Rast. derketin û ciwanê Derwaze Nûbahar Akademî. aynı usta var akademi dervaze va derdorê va kovaran de aslında komekî rexnegîr êdî neşûneva peyda dibû. Çünkü Rast. di dersa da dersên rexneyî dixwendin, teorî dixwendin bu avakî din li gor va teoriyan êdî berhema rexne dikirin. Li gor mesela ciyê vegeranî çi ye, behsa qusurên estetik kirine, behsa nivîsandina pîvanên nivîsandinê kirine. Mixabin piştî ew derbekê mezin xwar va înstitûya pêşiya wan hatin girtin, ev va kovaran jî xitimiye. Yani eger ew bi pêş te biçûya nav lê lazim e. Mesela ez zanim hatta ez navek bidim Helêm Yusuf. Helêm Yusuf carekî hatibû Amedê û va xurtara rûbirû mabû êdî gotibû êdî kalîte û evê xusûsiyeta xwendevanê me guherîye. êdî komek rexnegîr ji wan radibe û bi avakî teknîkî ji li gor pîvanên estetîkî berhemê me rexne dikin êdî nivîstandina Kurdî tenê ne bes be. Rast. Divê em jî wekî nivîskar li gor va pîvanan heya me ji wan hebe. Ev mesela destpêkek bû li gor Erê vî pîvanan destpêkekê rast e. ama mesela yek nivîskar dîsa jî hatibû artiklu li gor vî karekî pîroz kiribû. Karekî pîroz e jî alîkî ama gava derbarê teknîkê romanê de çend tişte hatin pirsîn pir hêrs bûbû tê bîra min. Got min romanê min li ser mijarekî ew qas girîng romanekê wisa muqeddes min nivîsand û hûn radibin behsa vegeranê behsa estetik hevgirtina estetik ne behsa va tişta dikî tiştî berawera biradayî dikin. Mesela hêjî ew pîvanên rexnegirî cemme rûne niştiye. Yani ne nivîskar amade ne, nivîskarê me amade ne, ne jî êdî ji ber ku ev mekteb hilweşiya, ev derdorên ev kovar jî bi tek çûne, sekinîne yani. Rast. Loma Ev bi xwe jî mamoste ev tiştê ku tu bi xwe jî behs dikî ev bi xwe jî çand dike. aynı Yani usta çand deke. destpêkek mezin, agirek mezin û tefîneke ji nişkav e. Ev Aynı çand usta ya. dike. Yani hani Mesela hene destpêkir û kovarên sekinî. bibore mamoste hene kovarên Tirkan hene belki 5 sal e weşanê xwe dikin. Kêm zêde carna hejmar zêde dibin carna kêm dibin. Nesa? Mixabin mesela ew Remezan Hoca çend wa kitêb nivîsî bûn
عمران آران لسر بختین کتابك نویسی بون و لگور تئوری بختین رومانین پست کردا مدرن اوی آنالیز دکر yani بوات işte edi geçti bu efkatimi ne hatçı maye işte hevalti dostani maye ya dijanji dijmenti maye ya dijmini hevudune ji dost hevudune em mecbur ya dijmin bin ya dost bin evji pivan rexneyi nine çi jimre lazım lo masteri de migo yani rexnegir jî ihtiyaca rexnegir jî bixwendinê heye îda ku amurên xwe tekûz bike bikemlîne haya rexnegir ji teoriyên cuda cuda hebe ev jî nikare bêje vala falan kes ji van derdorane loma roman evî jî ne roman e yan jî roman be jî wisa romanekî Tolstoy jî tişkî wisa nenivîsiye na evane bi min nerexneye راست مامۆستا yani çawa mesela demek ki ew ke bû yani te dî digotin tenê nivîskar hevdû dixwînin dûre wextê mijarên întihalê filan çêdibûn te dî yek digot min êdin nexwendiye filan tu hingê fehm dikî ku yani nivîskar jî hevdû naxwînin ev jî heye rast ev jî perçêk çanda me ya rexneyî ye yani em bêjin em tiştên xwe îngilîzî, tirkî, êko erebî, farsî zanin, farsî, tirkî, îngilîzî, êko rûsî, fransîzî zanin, fransîzî, rûsî, tirkî, erebî, farsî ji zimanên duyem ew dikin ez dibên parîkî jî wekî ku te got yani ew xittimandin nebûye em bêjin ew destpêk bawekî îstîkrar bidomîye ez bawerim ewkên me yên çawa bêjim yani wekî ku min got di rojnivîska sürgûnekî ya zinarê xamo de xuya dike yani di semînera de hin kes radibin rexnel hevdû digirin li qehweya, li ciyên din, li partiya, li avahiyên çandinî filan rexneyekê devkî heye û piştî ku kovarên ku te behs kir ji zendê, wêyê Nûbihar Akademî Derwaze, Zarema, Wêje û Rexne û gelekîn din kovarên çîroka, kovarên din gelek kovar ne tenê yê Rexneyî ê ku Rexne tê de jî hebûn malper dîsa diyarname, net Kürt, kuldurname filan va salên dawî de gelek wergerê de hev ba tişt helbest û lewwerger gelek tişt heke û pêvajo baweyekî ku dest pê kir bi wê lezê bidomiya ez bawerim gelek pirtûkên teorîk jî wê bike tena qadê yani mesela em bêjin Raymond Williams Terry Eagleton Vega Kafka ew tişt jî hatine wergerandin ez bawerim ew jî wê bikira ku Kurt jî referans bidin hevdû bixwînin rexnegir jî hevdû bixwînin hinek kes hene mesela em bêjin çend nivîs nivîsandine tu lê nerî ji hin kesa dipirsî dibê aya min jê tune min nexwendiye filan belkî em jî pêre nagîjin em jî me jî hin kesan paşguh kiriye nedîtiye li ber çavê me neketiye wew veguherîna çanda rexneyiya devkî ber bi nivîsê jî ber bi xwendineke bijartî veçûye yani ez bêjim wekî ku te behsa ji hez dikin dijminayî hezkirin hez nekirin filan ev jî bi wê çanda rexneyî û di wê kategorîsasyona Raymond Williams te xwedî ciheke ew jî ji xwe reng dide çanda me ya çanda Kurdan ya rexneyî wisane yani ez bawerim ev jî bawekî di hemdê xwe de wê bimeşe ciyê xwe bibîne lê ev tişt jî parîkê ew jî hene mamoste em bêjin yani tiştên me yên dûbendî an jî ne hemrengiyên em bêjin cudahî belkî çêtir e yên coğrafî jî yên perçeyî jî em bêjin coğrafî ne şaşe ji ber ku em bêjin bi awayekî coğrafî na bi awakî siyasî dabeşkirina Bakur û Başûr ji hevdû heye mesela tu lê dinêrî em bêjin yekê Mîna Bextiyar Elî hinara dawî ya dunyayê nivîsandiye û rasterast rexne li xwe digre em bêjin ne fraksiyonek li dijî xwe tê de an ne tê de yani li wê derê du kes hene du kes hevalê hevin yek zindaniyê yek serok e serok ê zindanî hevalê xwe rizgar dike
di koşkekê de bi cih dike û jê re dibe min fêr bike û dûre te diya ew kes ji wir direve û tu çîroka wan hîn dibî avê tune ser malekî ew kesê girtî serokê paşerojê dahatiyê rizgar kiriye xwe wekî kefaret berdê daye dest û dûre jiyan li alîkî maye serokatî, mezinahî û tiştên din derveyî dozê dûr de rexneyeke gelekî li xwe heye. Ez vêya gelekî bi qîmet dibînim. Yani rexnekirina em bêjin di nav dûnikê de bêjim dijmin hêsan e. Rabûna ler li ber dijmin yên ne ji te li hember kesekî rabûn, şer, berxwedan yani naxwazim bêjim hêsan e belkî hêsan peyveke ne di cî de be lê bi min zortir tê ku mirov li xwe rexne bike. Yani ez vêga li ser rûyê te pişt te pir rehetî dikarim tişta bêjim ji ber ku tu li wirî an ne li wirî gotina min bi rehetî ji devê min dertê lê wextê ez li hember neynikê me, eynê me li wê derê cesareta mirov, wêrekiya mirov, zanîna mirov dişkê. Baxtiyar Alî biya min di heman demê de peşîw di helbestê xwe de poetîkaya xwe de heman tiştê kirine rexne li xwe kirine li Kurda. Biya min ev jî di warê xurtkirina çanda rexneyî ya kurdewar de mühim e. gelekî Mühim e. astekê giring e biya min. Yani kî dest pê bike divê êdî hesaba vê astê bike yani. Wisa asteke wisa danîne. Pir mühim e ama pir zehmet e. Yani te pir li ser xalekî pirsgirêkî girîng balkişand. Ev çand ne di warê edebiyatê de ne di warê siyasetê de rexnegirin cemmetin ne. Yani nebe belkî ev şibandina xelaq gelet nebe. Mesela hinek aliyan diva varan de dişibin dewra Engizisyonê. Yani me de her warê de Engizisyon ava kirine û papazên me yên kardînalên me yên her qadê hene va kardînalên pîvanên ortodoksî nîşan didin û wekî gardiyanên heqîqetê êdî heqîqet jî nîşanî me didin. Di warê siyasetê de, di warê dînî de, di warê zanistî û ilmî de ama mesela belkî wextê min jî teng dibe mînakekî biçûk. Mesela Kerem van salên davîgava meriv nîqaşa navbeyna Terry Eagleton û Raymond Williams binê. Terry Eagleton tilmîzê Raymond Williams bû, wekî jenerasyona wî ew kitêba wî rexne û îdeolojî Tirkiya wî jî heye yek ji kitêbên eslî ne xebatekî li ser teoriya edebiya Marksîstî. Mesela di destpêkê de dûr dirêj bi tezên Raymond Williams re dikeve nîqaşê. Di serî de dibêje bila neyê femkirin hirmeta min û heyraniya min her tim ji bo vî heye lê dibêje mesela Raymond Williams jî radibe New Left Review li gor va nîqaşan pêrê hevdîtinek çêkirin. Got me mafê axaftin nedabû te fermo ev ka dûr û dirêj bûye wa bersîva bûye tenê kitêbekî sereke Politics and Letters siyaset û edebiyat. Yani çanda wan de ji hev nexeyîdin. Dîsa jî gava ew di rexne bikin jî wekî hewal bimînin, wekî dost bimînin û hev dû ew ka bi rexneyên xwe bi beste demê pêşketinê. Ez hêvî dikim bila ev çand cemmerûne yek jî çi ye pîvan belkî em dikarin platformên ava bikin. Ê ku nivîskar û rexnegîr bînin bahev bi awakî zanist û semîmane biaxivin lê mixabin bêşansiya me jî ev e edebiyata me rast e bû Kurdî ev meşrû ye lê di siyasetê de jî fraksiyon jî fark nake hemû fraksiyon heman tiştin hemû partî jî heman tiştin zimanê teorî hê jî bi Tirkiye ne bû Kurdî ye. Rast. Ew jî heye mamoste min jî ew lê zêde bikira meseleya xeydê yek ji em bêjin ravekan
برتكين ورفلكسين منه هر وكي دن ام بيجن يعني شرين شرجي دفينه قاچاق به يعني چاوا بيجم يعني البته مثلا يعني ريفرنس يعني انسان پر قچ من زيده از بيجم تركبون تشتين وسا سردستي فلان ندوي بيوند ده لي اوكي تي بيرا من وقت ماستري بلند سوماي دكت درسي مي بسيكاناليزي بحثا راماچاندران دكت راماچاندران جي نورولوجه ام بيجن رخنه تورين فرويد تگره سوماي دگوت مني اوكي تشيكي را سيمينارك من بقوجي فرويديانه برج فرويد حازدكه بلند سوماي مثلا تقول من خست ازي غازي وي بكم اميل ور شركي بكن يعني بنر يعني افجي فراستك يعني سوماي نافي سوماي جو راكبك رايموند فيديوم ستري يقلتن نجرينجه دوی اف خو باوری جی هبه یعنی مروف کاره به بنویسی برسوین هفدو بده بدفکی برسوین هفدو بده نه تنه بتنه برسوه کی تنه یعنی بخوازه قاده بوی ریزه برسوان بلکی یعنی نه تنه ببرسوه یعنی وقتی تنه برسوه به تدی تدبی من برسوه دونی که داد بجم دوی وی دا نه بوی رنگی لو ما از دبیم پلاتفورم نه بنجی یعنی مروف گوتنا خو بیجه گوتنا زیده بکه وکی کوتا گوت توری به کردی ببه از باورم ریل بر وان تشتاجی وده به هکه توری به کردی به مروف بيجوما گرتنا رفرانسان وکی کو تجمه چتر زانی نه تنه پشتگیری کرنا و قوی کرنا پشتا آرگومنت و انگاشتن تین تزینه ده همان دمه ده جی نقاشنه جی برسوینه از باورم چندی اف چاندا نویسکیا کردی و گوتن زیده کرنا گوتن پر گرینگ ما مستبیامن نویس به پودکست به برنامه تلویزیونا بن برنامه یوتیوب بن لا کرد بپیون یعنی چقاسم بپیون از باورم یعنی تدیج بو مروف دبن یا پیواز ده به درو نابه یعنی مروف بفيرنجي كل اف جبو جواكان نوسايه جبو جواكان اخافتنا زيده ريل بار فان تشتاوه ديكي از وسا باورم ان شاء الله بلا ام هيوي داربن ساعتا تخوش ماموس سپاس بو جي دركينتين هيجا و گرينك ام ديساش خوندوانين گهدارين خوره بيجن گوهك لما گوهك لدنيبن بشا پیشیا مجی وکی کومدیار کر اوی میوانه کی مهبه ساعت خوش مامسته ساعت جی خوش ام دیسا موتویا خو ببیجن گوهک لما گوهک لدنیب